Îro li Rûsya festîvaleke gelekî mezin hebû, bi taybetî li Meydana Sor li Mosko, hema bêjim bi saetan min ew şopand, ew protokola rêk û pêk axaftina Serokê Rûsya Vladimir Putin li komarên Sovyeta berê jî çi hebû îro? 79 saliya serkeftina artêşa Sor hebû li dijî Naziyên Almanya. Merasîm gelekî mezin bû îro. Putin jî axaftineke gelekî balkêş kir. Got, Em rê nadin kesek êrişî Rûsya bike. Were xwestin em ê çekên xwe yên herî giran jî li dijî wê yekê bi kar bînin. Ji bo wan parastina Rûsya berî her tiştî tê. Berpirsê ofîsa me li Mosko li Rûsya Kamîz Şeddadî li gel min e. Kamîz dem baş û tu bi xêr hatî. Min li merasîmê temaşe kir her demê her sal di vê rojê de li Meydana Sor tiştên gelekî xerîb û ecêb çêdibin rastî merasîmên gelekî mezin çêdibin. Îsal te çawa dît Kamîz? Belê Dilbixwîn êvar baş bo te û bo temaşevanên Rûdawê. Bi rastî îsal taybet e, taybetî yê yekemîn ew e ku Rûsya îro jî di nav şer de ye. Her çend 80 salî ye anku 79 salî ya serkeftina li ser Naziyan tê pîrozkirin, belam Rûsya îro jî di nav şer de ye. Lewma jî peyamê peyama Vladimir Putin di vê varê de pir tund bû û pir ron bû. Careke din wekî te jî got, Putin amaje kir ku hemû çekên me yên stratejîk di amadebaşiyê de ne. Bila kes xwe şaş nake. Çawa ku me 79 sal berê xwe parast li himber Naziyan û me bi ser ket, niha jî em amade ne dîsa bi ser kevin. Belê ew rê û resm rê û resmekî serbazê her sal di vê rojê de nehê Gulanê tê lidarxistin. Îro jî dîsa bi rê ve çû. Lê çalakî bi ve xilas nebû. Çalakiyên cûr be cûr jî berdewam e. Îro li vê holê ku ez lê me çalakiyekî taybet hatiye lidarxistin bi boneyê beşdarîkirina Kurdên Sovyetê di heman şerê de, şerê Ku li Rûsyayê dibêjin şerê nîştimanî ya mezin ku bi giştî li cîhanê wek duyemîn şerê cîhanê tê naskirin û tê de beşdariya Kurdan. Bi boneyê vê rojê ahengeke hatiye dirustkirin li Konservatuara Dewletê ya bi navê Çaykovskî yanî cihê hola herî bi nav û deng ya Rûsyayê ev aheng birêveçe. Piştî çend deqeyan êdî Koma muzîkê ya ji Kurdistanê jî wê amade bibe. Niha danasîna vê pirtûkê tê kirin ku tê de nêzîkî 300 kes, 300 kesên Kurd ji Ermenistan, Gurcistan, Azerbaycan û Tirkmenistan û welatên din ku Kurd lê dijiyan beşdarî şer bûne û ku niha kesek ji wan li jiyanê nîne mixabin. Ev pirtûk danasîna wan e. Niha li ekranê jî dibînin, li ekranê mezin de jî yek bi yek niha ev leheng, ev qaziyên şer têne didine naskirin ku hem bi rûsî hem bi awayekî kurdî ev pirtûk ji xwe bi du zimanê hatiye amadekirin, hem kurdî ye hem jî rûsî ye. Ji bo çapkirina weşandina vê pirtûkê bêguman Nûnertiyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî karekî pir mezin kiriye ji xwe nûnerê bi vekîl Tanar Mistefa bi xwe ev lêkolîn kiriye û ev pirtûk jî bi di encamê keda wî bi taybet de jî derketiye holê. Bêguman bi alîkariya Kurdên Sovyetê ku her kes kesê ku zanîbû ku ev lêkolîn tê kirin kes û karên xwe pismamên xwe şandine û ya balkêş ew e ku Dilbixwin di nav van 300 zêdetir kes de ku ji xwe 300 ne hemû ye ji ber ku danar ne pê re negihiştiye ku xwe bigihîne hemû kesan navê her kesî tê de nîne lê lêkolin berdewam e lê ya taybet Ev sê kesên ku li ser pirtûk de ji wêneyê wan hatiye girtin, di şer de nasnavê qehremana Sovyetê wergirtine, medaleyê zêr wergirtine ku ji her miletê gelek in. Mesela ji Azerbaycanê bigihîşt em bêjin bibore 150 kes vê nasnavê wergirtiye, ji nav Kurda jî sê kes in. Erê, di do wan ji. Azerbaycanê ne, Evez Verdiyev. Yek ji wan Semen Siyabendo e ku ew jî ji Ermenistanê ji Kurdistanê je. Yê din jî dîsa Mustafayev ew jî ji Azerbaycanê ye. Lê yanî Kurdê Azerbaycanê ye. Gelek kes, gelek qehreman ku beşdarî şer bûne ku neteweyê wan şaş hatiye nivîsandin. Yek bi navê Ermeniya çûye, bi navê Gurcistanê Gurciyê çûye, bi navê Azerî Azerbaycanê çûye û gelekî jî winda ne. Lê ev lêkolîn berdewam e, dibe ku di pêşerojê de ev pirtûk hîn jî bê zêdekirin, yanî pirtûkek pir mezin e. Wekî min got hem Kurdî hem Rûsî ye. Yanî karekî pir girîng e ji ber ku di beş yanî dema ku dibêjin parê hemû gelan gelên Sovyetê di vê serkeftinê de heye, Kurd jî bi awayek bi serbilindiyeke mezin dibêjin erê parê me jî di vê serkeftinê de heye. Belê ev çalakî bi boneyê wê rojê hatiye lidarxistin. Hêşta aheng xwe dest pê nekiriye wekî min got danasîna pirtûkê tê kirin. Em ê raportekê taybet li ser vê çalakiyê jî amade bikin bo temaşevanên Rûdawê re pêşkêş bikin. Gelekî baş e Kamîz. Bapîrê te Hemzê Cebraîl jî ew jî beşdarî Şerê Cîhanê yê Duyem bûbû. Sala 1941 de jî koça dawî kiribû. Dikarî ji min re behs bikî? Rast e. Mixabin tu agahiyê ji bapîrê min negihîştiye destê me dema ku ev çû pey xwe jî sê zarok Hiştibû bavê min û du birayên min ev jî hin biçûk bû û dema ku çû wan yani rûyê bavê wan jî nayê bîra wan bes li gorî ku dayika wan yani dapîra min qal dikir hema ji destpêkê şer de ew birine şer û hew çûye yani tu agahî bes agahiyê herî dawî gihîştiye wan ku cara dawî ew li Ukraynayê dîtine. Ev jî tê wê wateyê ku sala 43an dema ku Artêşa Sor êdê eks hicûm dest pê kiribû ber bi Berlînê ve diçû, heta wê çaxê demek ku çûye heta Ukraynayê çûye ve ji wir şûnde êdî şopa wê hatiye windakirin, heta niha tu belge jî negihîştiye destê me. Lê her çi be jî dîsa pa para bapîrê min jî divê serkeftinê de heye dilbixwînî. Ew jî qehremanekî Şerê Cîhanê yê Duyem e li dijî Naziyên Almanya. Gelekî spas. Yanî pareke we jî kamîz pareke we jî hûn jî şirîkê wê serkeftina mezin in ya li dijî Naziyan. Pareke we jî tê de heye. Rast e, ji xwe mebesta ev mebesta vê çalakiyê jî ev e ku para Kurdan di vê serkeftinê de çi ye, bi belge, bi wêne, bi nasnav hemû di vê pirtûkê de hatiye destnîşankirin, hatiye ronîkirin û îro jî di çalakiyê de vê derê ne tenê Kurd amade ne, li vê derê gelek Rûs jî amade ne di vê ahengê de. Heta rayedar jî hene, parlamenter hene, senator hene û min got em raporeke taybet amade bikin û li ser vê çalakiyê temaşevanên Kurd yê Rûdawê jî agahdar bikin. Gelekî spas berpirsê ofîsa Rûdawê li Mosko Kamîz Şeddadî.